Bultena Kurdî ya Berçav FM, dem baş temaşevanên hêja. Çekdarên Koma Ehrar El Şerqiya dest didin ser gelek baxên zeytûnê li devera Cindêrsê li Efrînê, piştî ku agir berdan bi hezaran darên qeracî û zeytûnan li deverê. Li navçeya Şera li Efrînê komên îslamî yên çekdar bi hevkariya îstîxbaratên Tirkî gora pijîşk Nûrî Dêrsimî û hevjîna wî ji bermayiyên wan vala dikin. Çekdarên komên îslamî yên çekdar yên girêdayî bi Tirkiyê ve êrîşî gundê Qeregulê yê girêdayî navçeya Bilbilê li Efrînê dikin û çar welatiyan digirin, her wiha gelek mal vedinêrin û hildiweşînin. William Ropac berpirsê Wezareta Derve yê Emrîkî duh roja Şemê serdana bajarê Şedadî yê girêdayî parêzgeha Hesekê kir, her wiha berî çend rojan jî serdana bajarê Kobanî û Memjê kiribû. Firokeyeke bê firokvan xwendingeha Mucenzerat li gundewarê bajarê Hemayê armanc dike. Duh roja Şemê li bajarê El Eşara li gundewarê Dêrezorê şer û pevçûn navbera hêzên rejîmê û endamên Hizbullaha Libnanî de rû didin. Ji bo cara sêyem di vê mehê de. Sînatorê Amerîkî yê cemawerî John McCain jiyana xwe ji dest dide piştî ku nexweşiya penceşêrê di mêjiyê wî de çêbûbû. Ajanseke Rûsî ragihand ku berpirsekî Rûsî mezin Amerîka hişyar kir ji ber avêtina ti gavên bê raman di Sûriyê de. Şeva çûyî erdlerzînek bi xurtiya şeş radeyan li ser mêjera Richter li deverên Kurdî li Îranê rû dide û di encamê de du kes dimirin û derdora 200 kesên din birîndar dibin. Human Rights Watch diyar dike ku rêxistina DAIŞ'ê rivandiyên Suweydayê wekî pelgeke zorkirinê bi kar tîne ji bo bi rejîma Sûriyê û Rûsyayê re danûstandine çêke. Wezareta Derve ya Rûsî diyar dike ku 70% ji parêzgeha Idlibê di bin destê Cebhet el-Nusra de ye. Spas bo we û bibînim xweşî.